Belê careke dî hevalên hêja wekû ku me soz day we ez ê ji bo beramciyê Kubasa ez ê berdewam bikim. Belê me hinek ji we re da xuyakirin îro dixwazim tiştekî bidî me xuyakirin ez alîkarî were bikim hûn ê çilo karibin stranekî çêkin û hûn karibin bi sivikbûn yanî bi destekî sivikbûn çê bikin. Ez ji we re bidime xuyakirin. Ev Min nedixwest vîdyoya dê zêde dirêj çêkim jî ji ber dixwazim her carekî bêhtir hûn fêm bikin ku ez hindiktir çêkim bêhtir hûn kevin nava vîdyoyê de gelekî ne dirêj bê. Belê weke hûn zanin QBS 11 ye ev zara taliya bes ewqa ferqa neqeba wa danîne piçkî waciha wê dixeyrê yanî pîşiya wê lê bes yanî hemî yek in yanî ev zara tazî 2020 e. Di vîdyoya dî de me da xuya kirin hûn ê çilo navekî ji xwe re binivîsin û li ku dê hefiz bikin va tiştê halo ez dibêjim ew bi ser were borî. Berî her tiştî ez ê meşrûê xwe çêkim, ez ê navê xwe lêkim, stran strana min e, ez ê navê xwe lêkim. Wa sabah. Min hede dandiye wê herê kûdê, yanî min cihê wê min nas kiriye wê herê kûdê. Qursekî ji kompûterê. Ez ê meşrûekî nû vekim. Ev meşrûekî nû e. Bilesas meşrû ku tu divekî ev nîne. Bes ev li ber destê te baştir e. Ji ber enstrûment û efektatê xwe û tablata û lopata hemiya dikarî ji vir jî birî de. Tişteke seheltir yanî taban. Belê destpêkê de dibêjim hûn ê çi bikin hûn ê çi trêka vekin ji bo hûn karibin Stranek an hûn karim stranek ji hunermendirekî çêkin bi hesanî û baştir. Ev daîman ku hûn nû divekin ev ev mîksa esasî ye yanî ev maystering li vir tê çêkirin. Mix maystering ev yanî ev esasê wê ye ev dimînî ev ne hezif nabe tu çiqa hezif kê jî wê werê ev. Belê hevalên hêja. Berî her tiştî hûn ê herine cihê dirêka. Ha ev e ku cihê dirêka li vir dibe yan min ji we re da xuya kirin li vir dibe. Bes ya herî sehltir li ber destê we li vê tê bê. Weke hûn dibînin çawa. Belê em dixwazin niha em tirêkekî vekin ev tirêk e. Ev tirêk çi ye? Roller. Ji bo tu zanibî zemen çiqas e, çend deqe ye, çend sanî ye. Piştî we we tirêk vekir û nêherine vê dê pê mouseê distê kepsa rastê. Belê ev hal vê dê hûnê bixin û nêherin avê. Vê haletê me zî çawa çi û 20 sanî, 40 sanî yanî û vê haletê hûn zanin min got strana we çiqas e yanî middeta wê zemenê wê. Ev trêka herî herî ewilî ye. Dubire hûn ê trêkê dî vekin ku hûn zanibin Wezna îqaa we çiqas e? Niha wezin çar ser çar e. Taban ev sir'et e. Sir'etê ez dixwazim pişkî kêm bikim. Ez ê bikime 110. 110 çêkir. Weke hûn bînin hed dibû 110 niha. Belê ez ê tirêke dî jî vekim. Ektrek jî min vekir. Ev hemû lazim in yanî tê niha zanibê ji bo çi ne. Ev trêka hê ji bo akora ye. Na ev trêkê lazim ev in ji xwe xweşik lê binêrin trêk çawa ne. Weke hûn dibînin Piştî me ev tirêk vekirin ez dixwazim dengkî xwe bisecilînim ez dengkî xwe bisecilînim ez ê tirêkeke audio vekim taban tirêk divê mono bê ji ber ez ê deng bistirênim ez ê navê xwe lêkim Ev tirêka dengê min e ez ê karim rengê wê jî bixêrênim halo em ê wê jî bixêrênin. Bi vî. vî şiklî. Niha tirêk cihaz ez ê hinek stran bêjim û ez ê karibim musîqa xwe li ser wê dengê xwe çêbikim. Belê metronom berî her tiştî hûn ê pê bixin. Ev di rûyî lazim e ji bo zanibin sireta îqa. Lê belê û lê çilo zanibin tebeqa we çi ye hûn ê stranê bêjin. Ez ê trekî mîdî vekim enstrûment yanî enstrûment gelek program û gelek mekatibê sewtî hene. Enstrûment yanî mekatib vêce mekatib gelek in. Mesela mekatibê kontak hene, Nixos heye gelek enwaê mekatiba hene. Ez jî ez ê kontak vekim. Ev kontak ji ber ez ê piyano vekim berî her tiştê ez ê tebeqa xwe û tiştê xwe bigirim. Ez ji destpêkê ve çim ji bo hûn karibin yanî hûn çilo rast rêke rast meşin yanî ji bo stranê û dagir ji destpêkê de ev kontak dibêjinê de ev cihê ev beramiceke cihê ez ê ser vê jî piştalim dema pêş de û mekatibê wê jî li cem hene ez karim alîkarî û ji we re peya bikim. Îbara ev beramic îbara an cihê mekatibe ye yanî yanî weke alete ye. Beramic xwe ji bo alete ye. Aleta mo dexilê nê tê de ana piyano ez ê piyano min derbas kir çawa piyano hat weke hûn dibînin. Ev piyano ye. Niha min trêkeke piyano vekir ji bo ez tebeqa xwe nas bikim. Ez ê tebeqê li ser fa bistrênim a li ser mî. Ez ê mî bistrênim. Belê ez ê çilo tebeqa vê piyanoyê bixêrênim. Gelek renga tê çêkirin bes ez ê li kû bas bi xwe te çêkim çêtir e ji bo hûn bêhtir zanibin. Hûn ê werine vê dê mîdî inserts. Wexta we bes li vê da vala da ev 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 edadata wî ter derkevin te herî evê mêdî fers. Ev tebeqa ser kêfa xwe dixêrin. Hayê min min weke min gotî we mî ye. Sêb xwarde yanî dibêjinê de mî. Weke werîd ev min ji bo tebeqa xwe ez nas bikim ez ê niha tescîlekî bikim ji bo ez nas bikim taban ev trêka dengê min e. Li çavreşa min oy belan serê min Li çavreşa min oy bela serê min Hêstir kişavê min şeva dilê min Hêstir kişavê min şeva dilê min Weke we dît min deng dagir dengê xwe çar mîzorê pîşî vala. Bes mezên ka wezna mezbûta. Wezn mezbûta sedê sed ji bo ez nevegerêm careke dî. Taban min dengekî wilo min çêkir ji we re bes ji bo xatirê ez bidime xuyakirin û ez ê niha ji we re bidime xuyakirin çilo dikaribe dengê xwe jî eyar bikî çilo efekta bidê dengê xwe jî. Belê Berî her tiştî we ev meşrû çêkir divê hûn hafiz bikin. Hûn ê herine sêv ês. Sêv ês meşrûê xwe we hedidandiye. Ewela hûn veke hûn teheddên ku diye. Dera niha hûn hafiz bikin herin dera ku min yanî min ewilî çêkirî wê herê wê dî. Ez ê navek li vir jî lê bikim dîsa sabah hafiz. Belê niha deng hazir bû û ser esasê deng em ê niha stranê bibelşin, em ê berdewam bikin. Berî her tiştê em ê piyano çêbikin. Li çavreşanên oy belan serê min Li çavreşanên oy bela serê min Hêstir kişavê min şeva dilê min Hêstir kişavê min şeva dilê min. Wek we dît min piyano lê xistin bi vî rengê ha. Wexta ku te di cara lê xist ew wê vebê ji bo xatirê ez kontayê sikim berî niha min kontayê ji we re daya xuya kirin. Wexta te kontayê ez lê da tilqayî her tişt dikeve cihê xwe de mezbût yanî çi kêmayî hebin jî zebitê. Em ê darî bikin carekê. Li çavreşanên oy belan serê min Li çavreşanên oy bela serê min Hêstir kişavê min şeva dilê min. Hêstirkê çavê min şeva dilê min. Karin ji xwe re va rast bikin yanî hûn bigihên hev halo ji bo mezbûtir çêbê yanî ew dengê piyano ahatê wê an îkoyê wê an efekta wê bigihê hev hûn bi vî rengî hûn ê çêkin. Ev divê çêkirî bê ji bo kevê cihê mezbût de. Berê weke we dît ev hazir bû. Ez ê careke dî ez ê hafiz bikim. Ji bo nizanim min çawa ye. Belê niha em ê çi bikin? Em ê vê trekê bi hed dênin û em ê herin project. Wexta em çûne project nî werina ku dî vaya. Nî werina vê xiyara ha ev der ev xiyara Ev akora çê dikê û her tiştî dikî cihê xwe de mezbût yanî bi rengekî sir'et yanî heke extaê te hebin jî tilqaî çê dikê yanî mezî çawa hûn ê bêjin okê mezîne hemî elamet elametê musîqayê mezbût hemî dane min yanî min çi gotiye û min çi lêxistiye yanî carekî were bi me xuya kir. Li çavreşanên oy belan serê min Li çavreşanên oy. Hafiz Hafizker niha vece ez ê rengekî dî piyano pê re lê bixim bi rengekî ku nû ku bêhtir werê dagirtin. Min ê trekeke nû vekirin mîdî. Ev treka mîdî ev şiklê wê ye. Hûn karin deyin piyano jî, hûn karin nedeyin jî. Piyano. Taban piştî we ev trek çêkir hûn ê werine vê dê hûn ê bi vî rengî alo bikin. Taban tê wê jî tebeqê çêkê. Ew bê tebeq ku çênekî çênabê divê ji ber tebeqe bê yek. Miye sê zaid miye. Piçkê fara bikin ji bo bêhtir hûn li ber bikevin yanî ji were werê xuya kirin. Li çavreşanê. Belê. Niha bi vê halete ha ez dixwazim akoreke piyano sulasî lêxim. Bi vî rengê ha. Divê her metronom pêketî bê. Lê çavreşa. Lê çavreşa. Weke we dît bes mîzoreke tenê bi lê xist bi vî rengî heye ez ê çim hafız bikim. Lê çavreşa. Hetê wê heta vê diye tişta zêde zê rakim. Bi vî rengî niha di cihê xwe de ye. Guh xwe bidê çawa? Lê çavreşa. Lê çavre. Taban ez ê werime niha vê xiyara ha. Ez ê werime vê dê. Shorts Pads. Tam lê xist weke wan dibînîn çawa ye. Hûn ê piştî wê re werin vê dê. Hûn ê vê bi hed dênin. Hûn ê bêjinê de okê. Bînî çawa ew elamet hemî hatine wê dê. Ev elametê ha. Her elametekî hûn ê bavêjine cihê wê bi vî rengê ha. Ez ê pişkî bi ecele çêkim ji bo bêtir werê xuya kirin. Elamet niha hemî ketine cihê xwe de û piştî vê re hûn ê herin herfa ê li vê dê hûn ê werine vê dê player modes hûn ê wê jî bikine pattern wexta bo pattern ev ê bo re derkevê. Ew tişta ku min lê dayê hûn ê rajnê de hûn ê bînin li ser ya sor. Bi wî rengê ha. Bes we berdan ha vê haletê ew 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 elamet hemî ketin ser keyboard li cem min. Ew elamet ketin ser keyboard bi kepseke tinê yanî sulasî bi kepseke tinê. Weke we dît vê cewin karin vê haletê vê hezf bikin. Ji ber em ê ji nû re lêxin. Ji vir ez gorî vê karim herim. Ez ê niha biseclênim. Lê çavreşayên oy belan serê. Yan jî ez karim bi vî rengê heçêkim bi rengekî hîn baştir. Bi vî rengê hezê pişkî ecele bikim jî ji bo vîdeo dirêj nebe. Lê çavreşa. Afwan. Lê çavreşayê. Weke we dîtî. Lê çavreşayên o. Ez ê werime vî mîzorê. Teyt çar elamet in. Lê çavreşayê. Ez ê werime vê dê. Afwan. Ez ê her meyadî. Vê haletê. îşaretê min her çar elamet lê xistin. Ez ê çi bikim? Ez ê herim vêca elameta xweşik bikime cihê wa de. Bi vî rengî he kontays ket cihê xwe de. Ev tişta zêde ev e. Ev ne lazim e. Em ê her rêya dî di vê haletê hatê halo bikê jî ji bo bibe yek qita daîman mezin bike çêtir e. Dîsa kontays ev ne lazim e. Ev ne lazim e. Me jî hafiz bikin. Vê haletê her çar alametê me li cem me çêbûn em karin bi suhulet çê bikin. Ev jî ne lazim e. Alameta me. Çita zehmetî bes di vir de ye yanî em kontays kin jî em ji bîr nekin aha. Zehmetiya yê bes piçkê di vir de ye piştî wê re xweş dibe yanî şixul hîn bêhtir bileztir dikarê bişixulê. Ez ji we re bi rengekî gelekî dixwazim hûn sivik bişixulin yanî. Bi vê haletê em ê li elametê xwe mezin. Lê çavreşa. Em elameta bigihîn hev em mezin mezbûta. Lê çavreşa min oy bela serê min. Elamet mezbût sedê seda. Em vê haletê vê hemûyî bikin qetek min pê teyît min pê sehmê hemû reş kir ez ê birim pê vê hemû bû qetek ev ji bo wexta skopî kim hemî yek carê werê. Vê haletê ez dibînim piyano gelekî qerar a. Yanî gelekî stûr e. Ez ê çi bikim vê haletê? Ez hemî bi hed dênim piyanoa xwe û ez ê li ser vê meşim. Ez ê li kepsê li mîdî lêxim ka ez mezê min kû dere. Vaya alameta doa ev e. Ez ê oktavekî avanê. Oktavekî min bira vanî. Lê çavreşanên oy bela serê min. Wexta min ev kopî kir wê bibe di car taban. Bes vê cên hazê vê dîsa bikim me çar qat ji bo xatirê ez ziya du vire jî çê bikim weke vê herakê guhê xwe bidê dem bikire dîsa çar qat ji bo ez ê mezin piştî vê re wê çû werê. Ne eva. Eva ev cihê wê xelat e. Vê haletê weke we dît çawa hemî weke hev hat. Em ê dîsa hemûyî bikin ê qetek. Bes elamat cihê wa xeyrîn. Her du piyano ketin ev hevde weke we dît cih diheviz. Aha. Belê hevalên hêja û delal niha vê haletê em karin ahata jê re deynin. Ahat çilo? Taban weke min gotî we mekatib zehf in gelek newê mekatiba hene. Ew li ser kêfa te dimînî yanî ez vê carê niha ez kontak îstemal nakim ez ê herim Nîksos. Ev jî mecmûek mekatib e bijnê de Nîksos. Taban berî her tiştî berî her tiştî ez ê tebeqê çêkim. Weka yê dîm çêkirîn tebeqê sê ez bî ez ê bikime mî ji ber tebeqa min mî ye. Vê haletê ez ê herima ahata. Vokal baştir e dibêjim. Ev baş e. Bes tê rajê vê û kopîkê deynê vê dê. Vê haleta han ji ber nefsê Lê çavreşanên oy bela. Bes gelekî zirav e. Vê haletê em ê çi bikin? Em ê vegerên cihê berê. Yani Lê çavreşanên oy belans. Em ê piçikê kêm jî kin. Lê çavreşanên oy belan serê me. Belê niha gîtar bês ma. Em ê wê jî ji we re bidine xuyakirin. Gîtar bês ew jî mektebek e. Taban instruments û nêherin gelek newê gîtara hene. Bes ya ku ez tamal dikim Trilogy. Vê rê em hot vir divekê halo mo mekteba xwe divekê ev mekteba trilojî ye em herin elektrîk bas ez kîjan îstemal dikim belê hûn ê wê jî bikaribin tebeqayê bixêrên weke êdî ev jî mî. Ev gîtar bês. Belê wê niha vê kopîkê bîn nevê dê cihê gîtar bas û ne hemî bikine yek qita bi vî rengê ha weke berî niha me çêkirî nû kevit navayî de mezin bikin. Gîtarbaz xeteke tenê ji me lazim e. Ev hemî ne lazim in yê banî. Em ê lê mêzên niha ka çawa çêbû. Wê bi tenê. Taban sulasî tê divê ev werê girtin. Vê haletê Em ê vêya banî tenê gelekî li xwar em ê hildin banî bîn nefsê wê bes ekta vê banî tir. Weke hûn dibînin çawa me kir. Bes vê haletê te dît me ev girt. Vê haletê ku wexta me ev girt çê nabê. Vê haletê me çilo bikin vê tenê bêhil em ê vê bi xercên bikine em ê bikine wêv yanî em ê ji mîdî derxin niha mîdî ye keyboard lewhet mefatîh li cem min bi almanî ştêg heye li vî terefê Kepsa herî xwarê bi destê çepê ya herî xwarê got destê xwe deyne ser ez nizanim bi îngilîzî çi ye yan jî bi erebî got heger hebin wexta de deyna ser û bi mouse di kepse hene kepsa kepsa çepê wexta te lê de ev qaîmeyê bi te re derkevê û tê herî hevê dê tê vê bi hed dênê û tê vê bi hed dênê halo ji me re xerecan kire wêv. Niha şixulê me vê xetê nema. Em vê xetê karin xira kin. Bi vî rengê he Rome ve. Onha em vê cem karin vê bikin û bi gîtarbasa xwe mêzên. Gîtarbas cahiz e vê haletê. Bela serê me Lê çavreşamê oy Bela serê me. Niha em ê bikarbin îqaekî deyn. Belkî hinek hebin bixwazibin halo çê bikin bê îqa jî bes ez ê bi rengê îqa jî wer bidime xuyakirin çilo îqa jî dikeve tê de. Belê îqa jî ew jî ew jî mektebe ye enstrûment e ew jî û ji te ez îstemal dikim Stylus Remix. Ev Stylus Remix e. Ew ne hewcê tebeqê çêke ji ber îqa û akor û deng ne weke hev in. Em ê mekteba xwe vekin. Taban îqayê şerqî tê de hene û xerbî hene. Ser kêfa te dimînî yanî tu dixwazê çi deynê. Û ez jî tecribek bimezîm kîjan xweş e ez ê wê bineqînim. Ez dibêjim ev xweş e. Bi vî rengî ez ê rajimê ez ê bînim deyên me vê dê. Weke hûn dibînin anîn hatî şolê me vê nema em ê bigirin. Ez ê bikevime nava vê de ji bo ez konta jêr çêkim hemû bikeve cihê xwe de mezbût. Weke hûn dibînin. Kontays mezbût kete cihê xwe de vê haletê ez ê vê rakim. Lê çavreşanê Amêroy bela serê me Hêstir kişanê me şeva dilê me Hêstir kişanê Em karin çilo bikin jî wê jî were bidine xuyakirin. Hûn karin bi dest jî lê bidin ser keyboard. Ez ê piçkî wê jî were bidime xuyakirin. Min hem vê haletê min çi kir min kopî ji wê xetê bi xwe çêkir. Min raştî min anî vê dê kopîk jê çêkir tevo mektebê ve. Vê haletê ez ê vê xira kim. Em ê bînin serê wê û metronom pê bixin. Kontays heger ne cihê xwe de bê ji bo bikeve cihê xwe de. Li haletê em hafiz bikin îqa'a me jî bi vî rengî cahiz bû. Em karin vê bine vê dê. Ev xet jî nima lazim e. Careke dî hafiz. Save. Niha em ê niha vêce li deng bişixulin. Yanê te dît me hemî cahiz kir me deng hişte talî. Niha me vêce li deng bişixulin em ê çilo karibin deng eyar bikin. Belê ev ev xitwa niha gelekî muhim e. Ez hêvîdar im xweşik guhê xwe bidinê de. Ev cihê felatire ye. Ev ê wexta welê de berî her tiştî filterek hilbijinê Antrasê. Ev antarse şixulê wê autotune e yanî tonê deng dirakê tilqaî yan jî autotune didê deng. Berî her tiştî ev auto case em ê pêxin. Muşkileyê bibîn halwa. Û filtereyê diyê me pêxin ew jî antraseya me herin autotune artist. Em ê wê jî vekin û em ê karibin vê bigirin. Belê em ê niha vê haletê çi bikin? Em ê sewta xwe tenê pê bixin. Lê çavreşamê. Em ê vê pêxin ev. Em ê sewtê pêxin. Lê çavreşamê noy belan serê min. Lê çavreşamê. Weke hûn dibînin çawa hedidan cahiz kir. Min avête vir niha. Lê çavreşamê noy Belan serê min. Min kêm kir. Mezê tilqaî dayê de cih da tebeqa wê girt û dozana wê girt her tiştê wê çêkir û cahiz kir bi rêya vê. Vê haletê tonê deng tilqaî bigirin ez piçkî bi şikilkî serî ji wir dibêjim ji bo xatirê hûn Lê çavreşamê. Tiştnê muhimtir hene ji bo deng tedît ev dibêjinê de equalizer. Equalizer esasê xwe dewxta hûn çê nekin hal û rast û rast e. Berî her tiştî ez berî her tiştî ez basê digirim. Me bas girt. Taban ser dengê her fenane hunermendekî dimînê bes ez equalizer har û eyar dikim. Lê. Ez ê sê diberdim û ev jî mîdel dibêjinê de. Lê çavreşamên oy belan serê min. Û tiştekî dî heye filter dibêjinê de kompreser. Kompreser dixta deng e dihêlê deng hemû bi yek qet. Taban gelek marka hene Steinberg ev Steinberg ev Steinberg marka Cubase ye yanî Cubase tabî Steinberg e yê wê jî hene esasî bes ez yê Waves istemal dikim Waves em ê herin Dynamic Dynamics havaya yê ku istemal dikim havaya. Taban dengê min mono hatiye sizlandin ez ê mono bidimê de. Ev do a. Kompresora mir çekir ez ê hafiz kim. Save. Em kompresora xwe vekin. Lê çavreşamê. Me kompresor jî dayê de. Ez ê piçkî kompresor berdim. Alo. Lê çavreşamên oy belan serê min. Lê çavreşam. Niha piştî vê re çi dimînê? Em ê niha filterê deng reverb yan delay hal yanî em îko bidine deng. Belê ji bo deng bi halê xwe ye û ji bo muzîka bi halê xwe ye. Yani her yekê bi rengekî tê îstemalkirin. Rengê deng çawa ye? Tê tê herê tê trêkeke nû vekê ew trêkî jî FX ev FX e dibêjinê de. Weke hûn dibînin te dît trêka min mono ye ya dengê min bes ez ê stereo çêkim vê. Stereo çêkim û filterê ez jî dixwazim kîjan a? Filterê ez dixwazim vê vê şerîkê ya ayê vê ya. Eva reverb. Ez li vê de reverbê xwe vekim. Mezin çawa ku de çûmê de her niha ez ez çenal ez qenala çenal dibêjinê de bi îngilîzî qenala FX de me hêz neçûme ya dengê xwe. Ew efektê min dayî kenal ez ê lê mêzênim kîjana. Taban gelek newê gelek newê ev ya drums e yanî ne ya deng e ev. Herekî aletekî nê gîtara hene drums hene em ez ê drums ev jî. Heta vokal ter derkeve. Daimen vokal yê deng in. Weke hûn dibîn ev vokal ev vokal yê deng e. Ha min min hal dayê de. Ev hal. Vêl hal. Niha vê halete ez ê çi bikim? Ez ê deng li vê dê kêm bikim. û ez ê nûka herime xeta xwe xeta min a vê dê ez ê ji ha li vê dê filter bidimê ne ji vî alî ji vê dê ava min filterê xwe dayê da min filterê xwe feeland. Lê çavreşamên oy belan serê min Lê çavreşamên oy. Halê xwe zêdarî bikim. Lê çavreşamê. Bika min dibîn çawa ye. Lê çavreşamê oy belan serê me. Lê çavreşamê oy bela serê me. Hêstir kişavê me şeva dilê me. Hêstir kişavê me şeva dilê. Li ser te dimînê, dikarê îdafata hîn jî zêde kê, dikarê hîn jî akora bikê tê de hîn mecalê fetir bikê bes min bi şikilekê serî ji bo xatirê te bielmê bêtir û te reng nas bikê. Belê ez dibêjim ji we re hate xuyakirin bi çi rengî me deng jî çêkir. Ev felatirê deng bûn me çilo îko dayê de ev carna sor didê divê tu nehêle sor vê dê bidê tê çawa çê bikê mîkser heye tê werê ha vê dê vê yanî vîdeo ta te dene li vê dê serê de mîkser heye ev mîkserê am e yanî tê vê kêm kê ji bo nima sor bidê ji bo nima sor bidê deng muteadil bê yanî. Ez dibêjim her tişt ji we re hate xuyakirin hevalên hêja û dera. Ez hêvîdar im hûn rûpela min bişopînin ji bo timî tiştên nû bigihêne we û ez hêvîdar im ku ez alîkarîke baş bigihênime we û hîn gelek tişt Cubase de hene dema pêş de ez naxwazim vîdeo ser we dirêj bikim dema pêş de înşallah ez ê hemî tiştî ji we re bidime xuyakirin û hêvîdar im ku bi dilê we bê. Gelekî spas ji bo we.